Dem baş şopdarê me yên hêja. Em ê ji we re Hevpeymana Civakî a Fikr û Ramanê Rêber Apo hatiye hunandin ji we re pêşkêş bikin. Hevpeymana Civakî, Hevpeyman, lihevkirin û lihevhatinên dildar ên di navbera aliyan de çêdibin îfade dike. Alî ji bo kar û armanceke hevpar soz didin. Li gorî biryarî hatine girtin tevdigerin. Yanî aliyê têkildar sozên hatine dayîn û biryarên hatine girtin tiştê dikevin ser milê xwe pêk tînin. Manaya hevpeymanê ev e. Hevpeyman, wekî çawa di navbera ferdan û komên civakî de tên çêkirin. Her wiha bi rengekî ku hemû ferdên civakê dîsa bi rengên ku beşên civakî jî bigire nava xwe dikarin bi şiklê hevpeymana civakî jî bên çêkirin. Lewma jî hemû ferd û beşên civakê li ser bingeheke dildar gihaştibûn biryarên hevpar ku wê li dora armanceke hevpar girêdayî rêzik û qanûnên civakî yên di metnekî nivîskî de hatine diyarkirin bimînin. Wê li gorî berpirsyarî, erk, maf û rayeyên ku di wir de hatine diyarkirin tev bigerin. Ji vê re hevpeymana civakî tê gotin. Dîroka hevpeymanên civakî pir kevn diçe. Di dema Somer, Ekkad û Babiliyan de li ser keval û şikêran hin qanûn hatine kolandin. Li gel Somera qanûnên Ornamo, Orgakîna, li gel Babiliyan jî qanûnên Hemorabî yê navdar hene. Tê gotin ku Orgakîna reformek e ku di lihê civakê de hatiye kirin. Lê em nikarin ji bo van bibêjin hevpeymana civakî. Ji ber ku ev qanûn û rêzik ji aliyê hikumdaran ve li ser navê Xwedê bi awayekî yek alî li ser civakê hatine ferzkirin. Di vir de aîdê civakê tu maf ê axaftinê, tevlîbûn û nerîn tune ye. Li ber çavê hikumdaran civak keriyên pez in û divê werin birêvebirin. Berpirsyarê civakê tenê ew ku fermanê li ser navê Xwedê hatine gotin bi cih bibînin. Qanûnên ewlewî yên cidî ku li Etînayê pêş ketine qanûnên Solon in. Bi esasî xwe dispêrin berjewendiyên çînî. Lê di navbera beşên civakê de lihevhatineke diyar îfade dikin. Li Etînayê di salên 594 ê berî zayînî de di dema Solon de di navbera çîna aristokratîk û beşên feqîrtir de şerên dijwar rû dane. Bajarê Etînayê bi krîzeke cidî rû bi rû ma. Aliyên xwestin vî şerî li ser bingeha lihevhatinê aştiyê çareser bikin, li ser vê yekê aliyên şer Solon wekî hakim qebûl kirine. Ji ber ku Solon dihat qebûlkirin û bi kesayeta wî jî bawerî hebû. Solon, helbestvan û hiqûqnas e. Di dema xwe de li Etînayê rewşenbîrekî navdar e. Solon, şeklê rêveberiya Atînayê ji nû ve saz dike. Beşên civakê yên ji Çînê yê navîn û jêr ve tevlî nava rêveberiya demokratîk dike. Di wê demê de însanê ku di bin deynên giran de diman, tevî malbata wî jî derve dihatin firotin. Solon ev yek qedexe kiriye. Bi vî awayî di navbera Çînê jor û yên jêr de yên civakê de nermbûneke pêş xistiye. Ew hinekî nêzî hev kirine, îzafe jî ji bo bêedaletiya zêde ji holê rakiriye û li hevhatinên civakê pêk aniye. Qanûnên Solon rengê rêveberiya ku xwe dispêre ziriyetê guhertiye û ev spartiye li ser rêveberiya çînî ya li ser esasê milkiyetê. Bi vî rengî cara yekemîn demokrasiya çînî pêş xistiye. Qanûnê Solon vî rengî weke hevpeymana civakî derbasî dîrokê bûye. Yek ji hevpeymanên dîrokî yê mirov dikare wekî mînak binirxîne, ew jî hevpeymana Medînê ye. Hizretî Muhammed hicretê dike û diçe Medîneyê. Li wir li gel hin qebîleyan, li gel qebîleya Cihû ya bi navê Benî Qureyza û Muhaciran hevpeymana Medîneyê çêdike. Li gorî vê hevpeymanê her koma civakî wê karibe li gorî ola xwe jiyana xwe bidomîne. Wê yek zorî li yê din neke û her wiha jî li dijî êrîşên derve parastina wî bi awayekî hevpar bihata kirin. Her wiha heger ji bo ola îslamê şer bihata kirin, cihû ne mecbûr bûn tevlî bibûne. Li gorî pêwîstiyê vê hevpeymanê, aliyên hevpeyman heta demeke dirêj di nava aşîtiyê de bi hev re jiyane. Incex piştî şerê Xendeqê hevsengiya hundir guherîne û her wiha li ber bêbaweriyê di navbera aliyan de li hev hatin bên kirin û piraniya civaka cihû bi taybetî jî zilamên wan dane ber şûran. Mînaka sêyemîn ya ku divê li ser were sekinandin jî Magna Carta ye. Tê maneya hevpeymana mezin. Krîza ku di sala 1215 de li Îngilîstanê bi dagirkeriya Fransa dest pê kiriye vediguherîne krîzeke di navbera beşên civakê de. Aliyên krîzê jî malbata qraltiya dêr û bazirganiya bajar pêk tê. Di sala 1215 de di bin hikmetiya Papa de alî li hev kom bûn û muzakere tên kirin. Di encama muzakereyan de rayeyên qiral tê sînordarkirin. Pergaleke wisa tê avakirin ku navê rejîma meşrûtî lê tê kirin. Yanî qiral rayeyên xwe bi meclîsekê re parve dike. Heta ku erêkirin û biryara vê meclîsê nebe, wê qiral nikaribe têkildariyê pirsgirêkê girîng ê civakê biryar bigire. Kevirên sîstema lîberlîzma ya Îngilîzan bi hevpeymanê ve hatiye danîn. Rewşenbîrên wekî Thomas Hobbes û Jean-Jacques Rousseau wekî mîmarên hevpeymana civakî derbasî dîrokê bûne. Van li ser hevpeymana civakî fikir hilbirandine û berhemên nivîskî li pey xwe hiştine. Thomas Hobbes bi navê Levîhathan pirtûkek nivîsandiye. Tê de dibêje, civak ji rewşa xwezayê derxistiye, her kes ji bo ku karibe ewlekariya xwe pêk bîne, Milkiyet û azadiya xwe biparêze, divê dest ji hin mafên xwe yê bingehîn berde û van mafê xwe yê dewrî dewletî bike. Hevpeymana civakî bi vî rengî digire dest. Di dîrokê de gelek hevpeymanê civakî hatine çêkirin. Feqet piraniya van jî weke qanûnê ku hikûmdaran bi awayek yek alî ferz kirine tê zanîn. Di dema modêrên de jî hevpeymana civakî çêbûne. Ev zêdetir xwe di encama têkoşînê civakî de çêbûne. Her çiqas metnên vî rengî yên li hevhatinê bin jî, esasî li gor berjewendiyê çînî, serwer, teşe girtine. Ev mînakên hevpeymana civakî ji bo ku mirov karibe hevpeyman û pergala civakî ya Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûrî baştir fêm bike, hatine dayîn. Hevpeymana Civakî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji aliyê wan beşên civakî yê ku tine pey desthilatdariyê yan jî ji çînên serwer ve nehatiye çêkirin, îradeya hemû beşên ku civakbûn pêk tînin di serî de çîn, beşên kedkar, etnîste, bawerî, çand, jin, ciwan, hindikanî, demokrat û welatparêz ji bo ku jiyaneke azad a nû ava bikin hatine cem hev û biryarê vê hevpeymaniyê dane. Têkildarî beşên Hevpeymana Civakî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê mirov dikare van diyar bike. Ya yekemîn, di beşa destpêkê de bi awayekî cewherî tê diyarkirin ku hevpeyman li ser kîjan nirxan hatiye çêkirin. Wekî erkên exlaqî, polîtîk û entelektuel ji xwe re çêkiriye hedef, ji bo civakê jiyan û siberojeke çawa pêşbînî dike. Ya duyemîn, di beşa yekemîn de rêgez û armancên bingehîn ê pergalê hatine rêzkirin. Di vir de kevirên bingehîn ê pergala Konfederaliya Demokratîk tê danîn. Li vir peywendiyên xweseriya demokratîk û îradeyên azad a civakê û hilbijartinên demokratîk tên diyarkirin. Esasê pergalê tê îfadekirin. Ji bo pîvanên hevjiyana azad, jiyana aboriya komînal û edaleta civakê, exlaq û hiqûq û rêgezên xweparastinê û hemwelatîbûn feraset hatiye esasgirtin tê diyarkirin. Ya sêyemîn, di beşa duyemîn de maf û azadiyên bingehîn hatine bidestgirtin. Papendîbûna bi maf û azadiyên bingehîn ê ku beyanameyên gerdonî û mafê mirovan ê navnetewî de hatine îfadekirin hatiye destnîşankirin. Mafên demokratîk ên wekî ol, wijdan, fikir, civîn, meş, rêxistinbûn û çalakiyên hatine rêzkirin. Têkildarî hemû beşên civakê maf û erk hatine destnîşankirin. Ya çaran, di beşa çaremîn de modela rêxistinbûna pergala civakî hatiye bidestgirtin. Di serî de komin, şeklê hilbijartinê ya ji bo meclîsên bajarok, bajar, kanton û meclîsên gel ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, konsenyên rêveber, erk û rayeyên wan hatine diyarkirin. Dîsa şeklê avabûna meclîsên rehendan, erk û rayeyên wan hatine nivîsandin. Her wiha meclîsa jin, pergala parastin û rehendên xweparastinê hatine nirxandin. Saziyên bingehîn ên wekî pergala darayî, saziyên venirîna malî ya giştî û Dadgeha Parastina Hevpeymana Civakî, Komseriya Bilind a Hilbijartinê hatiye nivîsandin. Cih û pozîsyona wan ên di navbera pergalan de hatiye diyarkirin, xebitîn, erk û rayeyên organ û pergala edaletê hatiye diyarkirin. Ya pêncemîn, di beşa dawî de jî hikmên giştî hatine îfadekirin. Xulase, ruxmî rabordeya Kurd a şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser esasê rêgiz û armancên Konfederaliya Demokratîk hevpeymaneke civakî çêkiriye. Ruşta xwe isbat kiriye û erkê xwe yê dîrokî bi cih aniye. Ji vê û şûn ve tiştê ku wê bê kirin divê wisa be. Hemû beşên civakî li ser vê bingehê divê bên ronîkirin, serwextkirin û vî rengê azad tevlîbûna wan a hevpeymanê bê pêkanîn. Em gihaşin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.